Îro li vê derê kombûnek heye ji bo lêvegera li çanda dayikê, kevneşopiyên kevn ku em dîsa kevneşopiyê xwe nebikin. Ji bo ku êriş li ser çanda me heye ji kevn de. Tim dixwazin çanda me bihilînin. Tim dixwazin me bihilînin. Lê em li ser çanda xwe ne, li ser erf û edetê da û dapîrê xwe ne. Erê gelo, jin xwedan mîrasekî mezin e, jin xwedan dîrok e, jin xwedan îdare û îrade ye. Jin ji kevn de, jin xwedan îradake girîng e. Lê ew îrada di dîrokê de dest hate girtin. Navê min Suad Şêx Domer e. Ez rêveberiya Kongra Star a navçeyê Qinê me. Hedefa me ji vê fîstîvalê ku me dayî çêkirin ser navê Kongra Star navê Hereketa Jin me xwest ku em lêvegerîna çanda kevn, çanda dayikê em vegerînin. Bi cil û bergê wê, bi xwarina wê kevnar, bi dîroka wê kevnar em dixwazin careke din lêvegerînê çêkin. Gundê ku tevlî bî 20 çel gund e. Çel gund tevlî vê derê bê. Her gundekî sê çar dayikanê bi hev de şîvek çêkiriye, şîvê kevnar, şilik e, şorbe ye, tirşikê hûlikan e, êxinî ye, nanê tîrê ye, qitmir e, kulorê kuncî ye, semsek e, kofte ye. Dayikan tirşikê hûlika me got, dayika va şîva her gundekî sê çar dayikan nêv hevde de bi hev re bûne ê alîkar û va şîva çêkirine. Vê şîvê jî em kê niha sîstema me me hemî ferawanî hatine em kê gî têkin. Her dayikekê em kê şîva wan têkin nêvî miletî bigerîne bira va mileta hemî wê şîva çanda kevin Tehm bikê bixwe. Ji ber çi me va çanda vegera? Ji ber ku hêda hêda dijmin ev çanda ji nav me wenda kiribû. Libsê me ne libsê berê ye. Ciwanê me niha radibin kerestxeftana li xwe nakin. Em dixwazin vegerin kerestxeftana kitanê me li şerê Kêsrewanî û şîva vegerin şîva xwe kevnar. Ji bo siheta cismê însan re jî şîva kevn pir xweş e. Şîva niha hemû keskayena hormona tê de ne, hemû nexweşiya bi gelê me re çêdike. Em ê vegerin çanda kevn ji bo em careke din vê çandê bizivîrin. Civaka me, jinê me, banga me ji hemû jina re, hemû dayika re vegerin çanda xwe kevn. Çanda xwezayî, pincara me dixwarî, nanê sêlê me dikirî, genimê me dikutandî bi dan, şorba me dikirî, çortanê me çê dikirî, zivistanê dinimandî dixwarî. Em vegerin xwarina xwe kevin. Ev ji bo me dîrok e, ji bo me serbilindî ye. Navê min Zêneb e, Zêneb Mihemed Hesen ji gundê Zêrik. Va em tiştê xwe yî kevin ê turasî ji bo em wan da nekin. Yanî va tiştekî kêfxweşiyê ji bo ku em ji cilê xwe yî hanî pêşerojê de tê em wî cilî bielimîne wî tiştî. Em çanda xwe ji bîr nekin. Va çanda bav û kalê me. Ya weşî tir ser tirşikê holikan darînkî hûr e, ar dikine nêv, dimse, mis didin. Badî wê jî wêne ne, nok in, nîsk in. Em gî dikelînin dikine nêv hevdi û em ser agir çêdikin. Ê şîva ser agir jî pir baş e. Yanî tama xwe ji xêrê ê xazê û paporê. Nêvî min Gulçîn Qadir e û ez ji gundê Gobelekê me, malbatê Eldemir a. Û em li ser vê em vê festîvalê me ku mehrecanê me Yanî kultura me kevn e, çand û hunera me. Em vê me gî şîv çêkirine. Me her kesekî ji malê xwe de şîva xwe çêkirî. Em vê bi kurmancî dibê pêşbirk. Me pêşbirk çêkirî, me her kesî şîva xwe çêkirî, her kesî gor îmkanê xwe şîva xwe çêkirî, me anî danî li vê rikê ji bo em bibêjin em jî em Kurd in û va kultura me û çand û hunera me. Û em vî tiştê xwe jî me jinê gundan bîna got em gî kom bûne, em jinê 25 gunda teqrîben kom bûne. Her kesî bîna got gor îmkanê xwe û li vir hazir bûne, em bi vî tiştê xwe jî kêfxweş in, serbilind in. Destar tu zanî yanî destarê jiyanê ye. Kultura me kevn e. Me destar anî, me bîna got me û hevalê xwe ne me tenê. Me text û tîr anî. Me me kut anî hatî, me şeyî piyê hirî dişkin anîn va kultura me ye ku em bîna ku pêşkêş bikin, em bibêjin va tişta ê me û em xwedî li tiştê xwe derdikevin. Mana tiştê me nêne ji bîr kirin, her tiştê xwe tum em nî bikin û zindî bikin û bira wan de nebe. Em xwedî li tiştê xwe derkevin, mana çand û kultura me wan de nebe. Ji ber ku hatime niha fîstîval em ji hatinekê ji wî va çanda me, çanda kurdî. Çanda gelê Kurd, çanda Kobaniya ji bo ku wenda nebe. Ji bo ku bê em hene, em tim bi çanda xwe têne naskirin, bi zimanê xwe, bi cil û bergê xwe, bi xwarina xwe, bi her tiştê xwe em Kobanî ne. Em Kobanî ne, em Kurd in. Em xwedî li çanda xwe derkevin. Em heta ku yanî ji me were xwestin em xwedî çanda xwe ne. Em naxwazin kes dîroka me biguhêre, dîroka me em Kurd in, em çanda me, em li ser vê erdî rabûne, me xwedî nedî cil û bergê me, xwarina me kevnar, em dibê em çi derketî jî ji destê jinê. Gî bi destê jinê hatî çêkirin. Yanî tiştê ku çê dibe gî bi destê jinê me. Yanî jinê me pêşeng in. Îro jinê me va kara va şîva ku çi tê kirin jî dîsa jinê me. Ku çi were xwestin dîsa jinê me li hamber jinê me xwe dibînin.